Salane li meha çarê Êzdî rêwresmên cejna serê salê birêve dibin û êvariya cejnê li Perestgeha Lalişa Pîroz hejmareke rêwresmên kevn û pîroz digêrin. Lê îsal ew ji ber belavbûna vayrosê korona û dîsan wan rênmayên hatine derêxistin ji layê hikûmeta herêmê û wezareta saxlemiyê û bi biryara civata rûhaniya Êzidiyan rêwresmên cejna serê salê ya Êzidiyan nehatine gêran. Ji layê xwe ve Baba Çawîş ji bilî pîrozbayiyên xwe daxwaz ji tevaya Êzidiyan kir ku pêgiriyê bi rênmayên bikin da ku bihêne parastin ji vayrosê korona. Daxwaza me jî ji miletê me Êzdî heye vê îdê li xatira silametiyê herêk di mala xwe de vê îdê derbas ket ji ber ku da silametiya wan bêt. Mesela ne kesî nenasit ev nexweşiya. Hîvî ji miletê xwe dikeyn herêk di mala xwe de vê îdê derbas ket û îda xwe biket. Rewşenbîrên Êziyan jî dibêjin, Fariza li ser Êzidiyan hindek rêwresm li Perestgeha Laliş bihêne gêran û dîsan ew jî înyana ber çav ku nabetin ji rênmayên hatîne derêxistin ji aliyê Wezareta Saxlemiyê û ya Navxweyê derkevîn û divêt pêgiriyê pê bikin. Wekî em qanûnê wan jî tebiq dikein, divêt em rê û rismê xwe jî miqabilî wî tiştî em rêve bibein û em îda her kesekî însaniyetê dilê wî de heye em pîrozî dikein ya miletê xwe Êzîdxanê û hazir û guhdar in. Destpêka wê laliş e çunkî di felsefa êzdiya de em bêjîn laliş hêvênê erdî ye, lewma hêvara vê îdê lazim şikestî babê çawîş in û şikestîna mala feqîrî ne, day feqira lazim vê derê hazir bin, van fitîla lazim bêxin. Tu dibînî îroka gelek niha kes nehatîne ji ber ew jî pêgêriye bo wan rênmaya rênmayê hikûmetê ku ka xelk xwe parêzitin. Êzidiyan di salê de hejmareke mezin ji cejn û helkeftan hene û êk ji wan jî dibêjinê cejna serê sala Êzidiyan. Li vî cihê pîroz salane bi hezareta ji Êzidiyan beşdarî rêwrismên cejna serê sala Êzidiyan dibûn. Lê îsal ew ji ber hebûna vayrosê korona û ewan rênmayên ku derkeftin ji alî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Saxlemiyê ve ku Êzidî pêgiriyê ji wan rênmaya bikin ku qerebalex li çû dera çênebitin da bêne parastin ji wî vayrosî. Lê îro bi tenê ew kesanan beşdarî eva rêwresma bûn wekû bina mala mîre û qewal û hindek zelamên ayînî. Ji ber ku ferz e li ser êzidiyan ev rêwresm ne bêne gêran. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan. Perestgeha Lalişa Pîroz.